Belê bînerên me ji bo bêtir em nas bikin bê helwesta gel di çalakiyan de çawa ye him jî sedem çi ye heta niha ku kujerên komkujiya Parîsê ya yekemîn nehatine darizandin him jî dijmin dixwaze di derbekirina jinan de dixwaze çi peyamê bide. Ji bo bêtir derbarî vê yekê de wê birêz Hêvîn Mihemed endama Koordinasyona Kongra Star ji Şehbayê beşdarî bultana me be. Birêz Hêvîn dema te baş be niha me lê temaşe dikir çalakî yan jî meşin girsehî li Şehbayê birêve diçûn. Te jî me re guhdar dikir. Helwesta gel ya di çalakiya îro de çawa bû birêz Hêvîn? Şev baş ji we re hevalên hêja ji televîzyona Rojava re. Bi rastî di şexsê şehîd Sekîne de û her du hevalên wê tevahî şehîdan em bi bîr tînin û bejna xwe li hemberî wan ditawînin. Bi rastî dema ku tu komkujiya Barîsê behsê dikî komkujiyekî ne hindik bû. Rengê gel hîro ku daketine kolanan bersîfa ku bidin dijmin, bersîfa ku bidin komkujiya ku li Parîsê hatiye çêkirin. Berî ku çalakiya hîro bi dest pê bibe zaten di hemî gund û navçeyên li herêma Şehbayê de semîner hatin dandin ji bo bîranîna her sê hevalan. Lê hîro jî çalakiya ku çêbûye gel bi rengê xwe daketin kolana û bersîfê tund li hemberî dijmin da nîşandan ji bo her sê şehîdên me em bi bîr bînin. Lê bi rastî jî helwestên gel, berxwedaniya gel, sekna gel ku hîro li Şehba ji bo şehîdên xwe daketine kolanan û daketine qadan gi dengê xwe bilind bikin. Komkujiya ku li Parîsê hatiye çêkirin tenê ne komkujiya yekê bî wî carekî din jî komkujî li Parîsê hatin çêkirin. Lê bi rastî jî gel helwestê xwe didê nîşandan yê ku bi berxwedaniya vî gelî komkujiya Parîsê û em ê vala derxînin. Hevîn tevî ku ev 11 sal di ser komkujiyê re derbas dibin lê hîna jî kujer nehatine derzandin. Sedem çi ye li gorî te? Bi rastî komkujiya ku li Parîsê hatiye çêkirin ne tiştekî hindik bû. Heval Sakîne jinekî tekoşer bû, jinekî berxwedêr bû. Di hemû qadên cîhanê de, di hemû dewletên de yanî kar xebatê xwe dida meşandin. Yekemîn jina ku derbazî nav Partiya Karkerê Kurdistan bû. Û fikr û felsefa xwe belav kir. Zaten bi fikr û felsefa Rêber Apo kar xebatê xwe dida meşandin. Heval Sekîne. Bi rastî jî meraka nibê heval Sekîne sembola jina aşîtî bî. Sembola jina ku hîro di mala de mane û derkevin û kar xebatê xwe bidin meşandin. Em hîro şopdarê wê şehîd mane. Dema ku heval Sekîne li tevahî dinyayê fikir û felsefa xwe belav dikir û jin bi rêxistin dikirin. Jin ji mal derkevin û hîro dengê xwe bilind bikin em hene ji bo azadiyê em van dikin. Bi rastî jî dema ku komkujiya ku li Parîsê hatiye çêkirin nehatiye hîn heta niha jî berdewam hew komkujî me got komkujiyekî din li Parîsê hate çêkirin sedem ku heqîqetê veşêrin. Komkujiya ku li Parîsê hatiye çêkirin Em dibên Parîs, Fransa ciyê demokrasiyê ye, lê mixabin demokrasî tê de tune ye. Her sê heval bi komkujiyekî wehşî hatin şehîdxistin. Heta niha jî nehatiye zelalkirin yê ku hev komkujiyê pêk anîne, yê ku heta niha jî hev komkujiyê ku pêk anîne nehatine zelalkirin, lê heta niha berdewam kirine dixwazin heqîqetê veşêrin, lê mixabin bi berxwedaniya vê gelî, bi berxwedaniya jina azad wê heqîqetê derkevê, wê heqîqetê aşkere bibê. Em dibên ti carî xwîna şehîdên me li erdê namînin û em ê tola şehîdan rakin. Baş e. Hêvîn di hedefgirtina jinan de dijmin dixwaze çi bike? Bi rastî merekanê bibê sembola ku heval Sakîne dayî nîşandan di tevahî dinyayê de zaten hîro wekû Kongra Star em xebatê xwe didin meşandin me ji berxwedaniya heval Sekîne girtiye, ji heval Fîdan, ji heval Leyla me girtiye û bi hezaran mîna wan şehîdên jin hene yê ku canê xwe ji bo vê şoreşê dane. Lê em kanin bibên şoreşa ku hîro em pê kar û xebatê xwe didikin wek hîro gelê ku li tevahî. Bakur û Rojhilatê Sûriyê wekî xebatê Kongra Star em didin meşandin, me hêz û moralê xwe ji heval Sekîne girtine. Çima jin hedef tê girtin? Ji ber ku jin hem dema ku kar xebatê xwe didê meşandin, dema ku dest bi kar û xebatekî xwe yî xweş û zelal dike, hêdî em dibên em ji vê koletiyê derkevin, em ji vê zilmê derkevin, hêdî gerek em azad bibin, em azad jiyan bikin, mafekî me jî heye wekî edalet didê meşandin, jina ku hîro di şoreşê de cihê xwe girtiye û ban dike, dengê xwe bilind dike, Ji bo wê jî hîro jin hedef tê girtin. Tenê ne heval Sekîne hedef hat girtin di komkujiya Parîsê de, lê em hîro dibînin di hemû perçeyên Kurdistanê de zêdetir jin hedef digir yanê jin hedef tê girtin û jin di komkujiya re derbas dibe. Lê em dibên çiqasî heger komkujî jî li ser me werin çêkirin, heger çiqasa jî jin hedef werê girtin, lê ti carî jina azad Dest ji vê dozê bernadê û ji şoreşa xwe bernadê, her tim wê şopdarên şehîdên xwe bin û her tim yê şopdarên riyê azadiyê bin. Ji ber ku di ti şoreşa de jinê belkî cihê xwe tê de negirtibê, heger girtibê jî bi zihniyetekî şaş kar û xebatê xwe dida meşandin. Lê em kanin bibên di şoreşa Baş e Hêvîn ji xwe ez têm ser vê yekê. Hêvîn ez têm ser vê pirsê yanî di şoreşa Rojava de jinan ez bêjim çawa nûnertiya xeta Sarayan kirin? Bi rastî merekanê bibê di şoreşa Rojava de yê ku herî zêdetir ciyê xwe di nav şoreşê de girtine zaten jin e. Di çi qadên diplomasî de dibin, di yê eskerî de dibin, di yê civakî de dibin, di her saziyekê de zaten jin cihê xwe tê de girt. Dema ku Rêber Apo zaten dibê min şoreşa Rojava teslîmî jinê kiriye, lê hîro em dibînin bi rastî jî jin di kar û xebatê xwe de, di hemû rengên çalakiya de, di hemû rengên di nav civakê de, hemû civakê ku bi rê ve dibe, ku cihê xwe di vê şoreşê de girtiye, bi rastî jî şoreşa Rojava bûye şoreşa jinê yanê. Ji bo wê jî di şoreşa Rojava de jî zaten jin hedef tê girtin, jin di qetil'amê re derbas dibe. Bi hezara mîna wekî heval Sekîne û heval Fîdan û heval Leyla jî di şoreşa Rojava de jî canê xwe kirin qurban ji bo vê şoreşê. Lê hîro dîsa jî em dibînin berxwedaniyê ku hîro em dikin. Jina ku hîro li ser kar û xebatê xwe didê meşandin di Rojavayê Kurdistanê de, di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de hew jî ji fikir û felsefa Rêber Apo tê û yek jî ji xebatê ku heval Sekîne di nav tevahî dinyayê de hatiye belavkirin, li ser wê esasê kar xebatê xwe didê meşandin. Gelek spas ji bo te birêz Hêvîn Mihemed endama Koordinasyona Kongra Star a Şehbayê ku di derbarê komkujiya yekemîn ya Barîsê de beşdarî bultena me bû, spas ji bo te.